Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin Resulillah ve ba'd. Xişk birayet rêzdar, silavet Xwedê ser hemiya bin her cihên lê bin dua dikim Rabbil Alemin xêrê û bereketê bixte nav malê te ve hemiya de. Dua dikim Rabbil Alemin taet û îbadat û sadaqat û xêr û xêratê me hemiya ji me qebîl biket û bikîte di mîzana hesenatê me de roja qiyametê. Xişk birayet rêzdar, Xwedê hez ket ev rike babetek me buhayê berhev kirî ew jî ser sedeqê ye. Dana sedeqê. Eger em bên sehkênê di rastiya xwe de pare û mal ev hemî ê Xwedê Teala ye. Milkê Xwedê ye, malê Xwedê ye. Û Xwedê Teala dikîn înoyê dikîne destê me de em wekîl în, wekîlê di Xwedê Teala yîne. Vêca te çi te şûl kir bît, çi êkê bo te bi hediye îna bît, çi rexekê ve bo te ha bît, muhîm ew mal hemî malê Xwedê ye. Xwedê kiriye destê te de nike. Wekî Xwedê Teala dibêjin, Qulillahumma malikel mulkî tu'til mulke men teşâ'u ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ'u. Xwedê milkî dide me û Xwedê milkî ji me werdigirît. Xwedê malî û pareyî dide me, zengînatiyê dide me û Xwedê Teala ji me werdigirît. Dîv heza xwe Xwedê dide te. Hindeka pîçekî û hindeka gelekî. Ev malê he, ev malê ku Xwedê Teala kiriye destê me de, eger me ev male welê kir ku me xwe pê nêzîkê Xwedê Teala kir. Me şikira Xwedê kir pê. Ka çawa şikira Xwedê? Mal me di cihê wê de serf kir. Me zikata wê derê xist û me kire sedeqe, me da feqîr û hejara. Ji bilî zikatê heqê Xwedê, zêdeyê wê mal yê min e. Ez rabim vî malê he dikime sedeqe û xêr û xêrat bo feqîrekê, bo hejarekê, bo bingehekê xwendina Quranê, bo mielimê di Quranê, bo zanistê şer'î belavkirina wê, min kire sedeqe bo wê. Ev malê he Di min pê nêzîkê Xwedê Teala ket. Wekî Rebbil Alemîn bêjtin, Feemmel însanu îzâ mebtelâhu feekremehu ve ne'emehu. Feekremehu ve ne'emehu. Yanî Xwedê nîmet gel te de kir û Xwedê Teala qedrê te girt ev mala dav te û te xwe pê nêzîkê Rebbil Alemînî kir. Û hindek jî yê tey rastî vî malê he gunehê pê dikin û xwedî têxin ji yanî rêka xelet de serf dikin. Vêca pê gunehkar bît, ne sedeqê det û xwe bexîl ket, yanî bîta musîbeteka mezin bo wî. Kanê ev e û kanê ev ê dîtir, yunfîqûne emwalehum bîlleyl wennehar sirran we elaniye, yanî yercûne ticareten len tebûr, ticareteka geleka mezin e, tu xêrê û sedeqê bikey gel feqîr û hejara û çavdêriya wan key. Rebbil Alemîn gelek lûmeya wan kesayê kiriye ev ê xêrê neken, ev ê sedeqê neden, ev ê xwe bexîl ken. Û gelek methê tu jî hêt kirî û gelek xêr û berekat yê dayne wa ev ê mala xwe nifiqînin rêka Rebbil Alemîn de. Da bên bixdênê ka Xwedê Teala çi kerem gel wa de kêne ev ê xêrê diketin. Divêtin xîşk û birayê rêzdar her êkê ji me bernameyek hebît Rojane me sedeqeyek hevêt em bideyn. Vêca ne giring e sedeqa te gelek ya biha giran biha bît. Muhîm tu sedeqê bidey. Sedeqa te çêd bît nanay bît, çêd bît samonay bît, çêd bît qalkeka qespa bîtin, çêd bît kîloyeka goştî bîtin, çêd bît tu berxekê vekujî. Sedeqa te çêd bît xariney bît diye feqîr û hejara. Sedeqa te çêd bît Tu bihêy qit'aka erdî bo mizgeftekê terxan key û an bo merkezekê tehfîza Quranê tu terxan key. Sedeqa te çêd bît ya heyvane bîtin sed hezara, pêncî hezara, 150 hezara kefaleta êtîmekê bikey, kefaleta mielimekê Quranê bikey, kefaleta maleka feqîr bikey, kefaleta telebekê bikey camîekê. Bila parê te ne şert e îla geley bît. Tu milyonekê wergirî heyvana sed hezara dibêje ve bo malet feqîran e. 50 hezara eva sedeqe ye. 30 hezara rojane hezarekê derbêxî diya bi nam diya maleka feqîr. Ev hingî te gelek new'êt sedeqeyê te yî. Xwedê Teala dibêjîtin, Xuz min emalîm sedeqe tutahhirhum ve tuzekkîhim biha. Ev sedeqe henê leşê te dê paqij bîtin, malê te dê paqij bîtin, gunehê te dê hene xefrandin û ew gunehêt malî hatine kirin tu nizanî belkî mirovî kiribin bi xeletî ve Ew guneh dihêne paqijkirin, malê te dê paqij bît. Xuz min emalîm sedeqa tutahhirhum biha û tuzekkîhim biha. Heke em bên sehkeynê mal wextê tu dikiye sedeqe tu nizanî yanî çi xêr ya tê de hey. Bîte şîfa bo leşê te. Gelek mirovê te yê nesaxiyê te hey. Nesaxiyê te hey, êşê te hey, êşê te wana dev dixtorî çênabin, çû devê dixtorî, çû dev dixtorê dî, çûyê dî, mesref gelek kir. Belê heke tu sedeqê ji mala xwe derbixî, diya feqîrekê dê bi te dua ket, dua wî dê çite esmanî û Xwedê Teala dê bi te bi dua wî dê qebîl ket û dê şîfayê bo te hêdet. Dê Rebbil Alemîn bo te kite şîfa. Û heke nekite şîfa jî tu her jê xisara tînî roja qiyametê tu dê mihtacî vê sedeqa henê bî ku tu biçiye bin sîbera sedeqa xwe. Geleka giring e yê malekê zêde hebît sedeqê bidet. Pêxember sas hebin gelek car gotiye sehaba dê werin em dê xezwekê beyn bi filan cihî ka kê pare hene kê sedeqê sedeqê dayîne. Êk dahêt feqîr e dibêjte ez feqîr im mişkîleka bi min çêbûyî de pêxember sas hebin kanê dê werin tesedeqû tesedeqû aleyhî. Ê de kîskekê qespaynît, ê de gulmeka qespaynît, ê de nanekê ê de her ê de tiştekî heta bîte komeka mezin. Ya xêra û de mişkîla wî kêşa wî de çareser bît. Muhîm sedeqe daw merdakum bis sedeqe. Pêxember wisa sebin nesaxê xwe bi sedeqê derman ken. Her wisa sedeqe wel mirivîtketin nexweşiya te parêzîtin. Pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem gotê dana sedeqê tetfe'u masari'a es-su'i. Tiştêt nexweş rêdan û kewdanê te yêt nexweş yêt kirêt Pêxemberî wisa sebin sedeqe mirovî ji wan diparêzît. Çenda giring e em sedeqê bideyin di em ji wan rêdan û kewdan û tiştêt nexweş dîmenêt kirêt em jê bihêne parastin. Rastî sedeqe Tûrebûna Xwedê Teala tamirînîtin. Pêxemberê got sala sebin, Es-sedeqetu tutfi'u ghadabu Rabbî. Sedeqetu fî sirr, berzeyî ve tu sedeqê bidey, berzeyî ve çavê xwe bidiye feqîrekê, êtîmekê, muellimekê Quranê tu çavê xwe bideyê, bêjtin Rebbil Alemîn tûrebûna Xwedê ser te dê raketin. Ka ça tu avê bi agirî de dikey, wesa xezeba Xwedê dê ser te rabîtin, rehm û dilovayîn dê ser te de hête xar. Sedeqe mirovî diparêzîtin rastî ji agirê cehenemê. Pêxemberî gotî sala bin, Kullu mri'in fî zilli sedeqetihi yewmel qiyame. Her mirovek roja qiyametê yê li ber sîbera sedeqa xwe. Te çend sedeqe dayîne? Wellahî gelek bisilmanê tey ev rikê em ê dibînîn. Yanî wekî tiştekê berzeyê bi xwe kirî, Hind xêra diken, hind sedeqa diden, berzeyî ve çavdana feqîrî, êtîmî, cihet Quranê, ulumê şer'î, hind xêr û xêrata diken, bi Xwedê mirov hesîdiyê pê dibet. Mirov bêjî dixwezî mirovî jî wekî vana pare û mal heboye da çavê xwe dabû feqîr û hejara. Roja qiyametê ev hemî dibîte sîber bi wî û ev mirove dişte bin vê sîberê roja qiyametê. Pêxemberî gotî silav di Xwedê ser bin dana sedeqê gunehê mirovî jê dibet. Gelek ya giring e xişk û birayê rêzdar. Em hemî pêkolê bikeyin em vê sedeqê sedeqata ji malê xwe bideyin. Û sedeqe ne şert e îla mirovekê zengîn bidet. Nexêr. Gelek mirovê tey feqîr in jî bes gelek xêra dikin. Û bara pitir mirovê feqîr xêra dikin. Îmamê Semerqendî Xwedê Teala jê razî wê ten dibêjî ten hindike sedeqeye çend dinyayê de pênc mifadê de bînî. Êkê ji wa malê mirov paqij bît. Ya duwê def'il bela ye, nahêlî bela ser te de bihêt. Ya sêyê kêfê û xweşiyê têxte nav malê feqîre de. Ya çarê tu bihê dê sehkeyê êşêt mirovî, êşêt mirovî li mirovî dibetin şîfa silametî ye. Ya pêncê bereketê têxte nav malê mirovî de. Eke em bihên sehkeyê nê axretê jî pênc mifayê tê de hey bo dana sedeqê. Yekê ji wan ew e dê bo te bîte siber, dê çiye bin sibera sedeqa xwe roja qiyametê. Ya duê mîzana te xêra dê gelek zêde bît. Ya sêyê tu dê ser pira siratê bi silametî derbas bî. Ya çarê eve ye ku Rebbil Alemîn dê bi vê sedeqê, bi xêra vê sedeqê û rehma xwe dê te bîte biheşta xwe. Ya pêncê ew e ku te çav li mirovê salih û mirovê çak kir, Me'na geleka giring e, em pêkolê bikeyn, xwe fêl keynê, sedeqa te ji malê xwe bideyn. Xişk û birayê rêzdar, heta em û hîn xelekeka dî digihîne fêko du, Xwedê ji we razî bît. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.